Tirkiyê ragihand ku ew ê operasyona navlê dike Kaniya Aştiyê li Rojavayê Kurdistanê tabcîkirina armancên xwe berdewam bike. Encûmena Ewlekariya Neteweyê ya Tirkiyê ragihand ku operasyona bi navê Kaniya Aştiyê li Bakurê Sûriyê tabcîkirina armancan dê berdewam be. Ewlekariya Neteweyê ya Tirkiyê dê daxuyanîkî de dibêje, Em çaverêya aliyên rêkeftina navçeya aram li Sûriyê dikin ku hemû tedabîrên paqijkirina wê navçeyê ji teroristan dê nêzîktirîn dem de di nav de jî Minbic û Til Rifet dikin weke ku ew bi nav dike. Ewlekariya Neteweyê ya Tirkiyê herwiha bang li civaka navdewletî kir ku piştevaniya Enqereyê ji bo vegera xwepexş û ewleh ya Sûriyan bo cih û warên xwe bikin. Ev daxuyanî hevdemê birêvebirina dewriyên Rûsî-Tirkî li navçeyên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiyê re tê. Ku ta niha 11 dewriyên Rûsî-Tirkî hatine birêvebirin ku ew yek jî piştî rêkeftina Tirkî û Rûsî ya 22 ê meha borî hat encamdan û di heman demê de artêşa rejîma Esed jî ji endî werê ta Dirbêsiyê li ser sînor bi cih bûye û metirsî jî heye ku rejîm weke berê anku beriya sala 2011 an bi temamî desthilata xwe vegerîne navçeyên ku niha di bin destê Esedê de mane.